Kur'an-ı Kerim Maide suresi 42-45. Ayete kadar Allah'ın buyurduğu gibi Allah'ın izniyle Türkçe ve Kürtçe mana edeceğiz. Kur'an-ı Piroz Sure Maide ayeta çelu dudya hatta a çelu penca kilama Xudan bi navê Xudayê mezin em ê pêşberî we bin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar hep yalana kulak veren ve durmadan haram yiyen kimselerdir. Sana gelirlerse aralarında hüküm ver veya onlarda yüz çevir. Onlarda yüz çevirirsen sana hiçbir zarar veremezler. Eğer hüküm verirsen aralarında adaletle hüküm, şüphesiz Allah adil olanları sever. İçinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarında olduğu halde seni nasıl hakem tayin ediyorlar? Bunun ardında da yüz çevirip gidiyorlar. Onlar asla inanmış değildirler. Kendilerinin Allah'a vermiş olan peygamberlerin ve Allah'ın kitabını korumaları kendilerinden istediği için Rablerine teslim olmuş zahidelerin bilgilerini Yahudiler arasında kendisiyle hükmettikleri için de hidayete aydınlık bulunan Tevrat'a elbette biz indirdik. Hepsi onun hak olduğunu şahitleriydi. O halde insanlardan korkmayın, bende korkun da ayetlerimiz az bir bedel karşılığında satmayın. Kim Allah'ın indirdiği ile hükmedemezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Tevrat'ta İsrail oğullarına can, can göze, göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş ve yaralamalara da birbirine kısas vardır. Kim kısası bağışlarsa bu kendisi için bir kefaret olur. Ve her kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir diye yazdık. Bi navê ku Xwedayê Rehman û Rehîm e. Ew pir guhdariya derewan dikin. Pir her xarm xewarin û ya Muhammed eger ew jî ji bo çareserîkirina gengeşiyakê bêne cem te tu dixwazî di navbera wan de hüküm bike. Yan jî dev ji wan berde. Eger tu dev ji wan berdî jî ew ne şanê tu zerarê bidin te. Eger tu di navbera wan de hukmê bikî vêca bi adalet hukm bike. Bêguman Xweda ji mirovên adîl hez dike. Çawa ew qesta te dikin. Da ku tu di navbera wan de hukm bikî, halê ew ê ku Tewrat li cem wana û hukmê Xweda ka hukmê zînakara û çi ye? Tê de ye paşê piştiya xwe didinê hukmê te dayî ew ên ku ha ne bawermend in. Bêguman me Tewrat nazil kiriye ku tê de serwext û ronahî heye pêxemberan ku xwe Spartibûn Xuda ji bo cihûyînê bi hukmê Tewratê hukm dikirin. Zana û yên ehlên Xudan jî bi wê yê ku ji kitaba Xuda ji wan re hatiye xwestin û ku wê jî guherînên biparêzin hukmê dikir û ew li ser zeraran bûn da ku ne ê te ku guhertin gelê cihûyînê ji xelkê netirsin ji min bitirsin ayetên min bi nirxekî hindik nefiroşin. Çi kesê ku biyê ku Xuda nazil kiriye hukm neke vêca ew her kafir e û bi xwe ne. Me dî Tewratê de li ser Îsraîliyan ferz kir ku cezayê can bi can û ê çav bi çav. Poz bi poz, guh bi guh, diran bi diran û di bîranîna ya jî qisasiyeta heye êdî ku kesê li qisasiyetê bibûrê vêca ew jê re kefareta wî hemû jî kujera re hemû jî xudan mafê Ra ji kefaretekî ku bi hukmê Xweda nazil kiriye hukm neke vêca ew her zalim bi xwe ne. Hemd û pesin sipasî ji Perwergera alemê Xwedayê mezin re be, silavê Xwedan li ser pêxember û ser me we bin, gudarê hêjayê qedirbilind bimînin xêr û xweşiyê de heta demekê de û xatirê we.